NATO û Kafkasyaya başûr. Kurdistan lezgiyava. Cîhan ketiye qonaqeke nû ya pêşketinê ku di heman demê de li gel pêşketina teknolojiyê guhertinên diwarê siyasî û ewleyê de jî bileztir dike. Di qada navneteweyî de gelek qeyran qewîmîn wek qirkirina li Xezayê û pêvçûnin li Ukraynayê. Li Kafkasyayê di sala 2021 de bi destpêkirina operasyonên leşkerî yên Azerbaycanê yên li dijî Ermenistanê re rewş guherî. Di şerê di navbera eksena Tirkiye û Azerbaycanê û Erîvanê de pirsgirêka sereke bandora li herêmeke girîng a jeopolitîk û jeoekonomîk e. Di payîza sala 2023 de hêzên Komara Azerbaycanê Qerebağ girtin û bi 10,000 Ermenî neçarman koçê Ermenistanê bikin. Danûstandinên di navbera aliyan de li ser derbaskirina 4 gundan ji bo Azerbaycanê di qonaxa dawî de ne. Niha dema ku em dibînin ku nîşanên şerekî nû yê germ û sar di navbera Rojava û Rûsyayê de derdikevin, Asyaya Navîn û Kafkasyaya Başûr careke din bûne navenda bala aliyên şer. Lêbelê ji bo Amerîka, rejima Siyonîst, İsraîl, Fransa û Brîtanyaya mezin bijardeya müzakereyên aştiyê li Kafkasyayê li ser bingeha formata sê zêdek sê nayê qebûl kirin. Ji ber ku dibe sedema bi destxistina aştiya domdar, planên wan ên destwerdanê yên li Asyaya Navîn û hebûna NATOyê li vê herêmê asteng bikin. Ji ber vê yekê her çend helwesta wan a fermî piştgirîdayîna aştî û aramiyê ye, lê di pratîkê de dixwazin rêkeftinên ku di lûtkeya Tehranê de derketine holê têk bibin û ji bo Îranê astengiyên siyasî, aborî û jeopolîtîk ên weke korîdora Zengezûrê derbixin. Rûs di pêşbirka Amerîka, Tirkiye û heta Çînê hewl didin li herêmê rol û bandora xwe zêde bikin. Moskow ji nêz ve çavdêriya polîtikayên welatên ên cîran ên herêmê dike ku hewl didin tevlî NATOyê bibin. Helbet her yek ji van welatan armancên qaşoewleyî û têkoşîna li dijî terorê, kontrolkirina koçberan û her wekî dine. Bi rastî jî divê bêgotin ku li Ewropaya Rojhilat, Kafkasya, Başûr û Asyaya Navîn qonaqeke nû ya şerê sar û veguhertina navenda desthilatdariyê heye. û eger hin hêzên herîmê bifikirin ku sînorên xwe biguherînin, ev yek tê encamên xeternak derxe holê. Welatên Kafkasya û Asyaya Navîn di qonaqeke dijwar re derbas dibin. Ev yek wê ti fedeyî ne de gelên herêmê û bêguman tu welat jî wê nikaribe dirûbirûbûna heyî de bi ser bikeve. Têkoşîna jeopolîtîk ji bo kontrolkirina Avrasyayê heye. Ji ber herêmeke xwedî potansiyeleke pir mezin e, nemaze li gorî pêşketina Çîn û Rûsyayê ye. Ev têkoşîn di çalakiyên Ukraynayê yên li dijî Rûsyayê, Taywanê yên li dijî Çînê û cezayên li dijî Îranê de xwe dide der. Hem İran û hem jî Rûsya li dijî berfirehbûna NATOyê li rojhilatin û di wê baweriyê dine ku bingeheke wê ya maqûl heye. Ji ber vê yekê jaliyekê ve NATO bi vegerandina li pratikên şerê sar, di afirandina nîzameke ji kaosê de hevgirtî nîşan dide. Jaliyê din ve muhafezekariya nêzîkatiyê ji bo sererastkirina statûkoyê ye û dema ku şert û mercên derve biguherin wê xwe tune bike. Bigirtina metafora pêlekanê mirov dikare yeke din jî ji klasîkan bîne bîra xwe. Li Hogwarts xwendekarên nû hatin hişyarkirin ku pêlekan rê dixwezînin hûn dikarin bi mebest hilkişin jor, lê li berderiyekê nehewce bisekinin. Serokên welatên herêmê û her wiha hêzên mezin yên welatên Rojavayê wekî her caran ji bo armanc û berjewendiyên xwe welatên piçûk dikin qurbanî. Herçendî hawirdoran ha pir dijwar be jî dema borî nîşan dide ku gelekê ku xwedî paşerojê be pêwîst e bi awayeke aqilane tev bigere ku nebin qurbaniya hêzên mezin.